Heta roja me îro jî em bi hemû îmkanê xwe nêv de bûn û bi tensîqa Beac jî ew jî du care sê care ew tankê xwe yê di agir vedmirînin wan ji me ve şandin ji ber Til Izêr girêdayî Beac e. Hinek tensîqa me bi wan jî re hebû. Bi qaymeqamê Beac, Midîr Nehiyayê Til Izêr ew jî kete tensîqê de ji ber vemirandina a dexlê ê milet. Ê me ew kontrol kirin. Bi rastî em yanî pê re gehiştin. Çendî me zehmet kêşa ew ne muşkîle bû, ew wacibê me bû, arkek bû ser milê me. Em miletê xwe ve rabin. Merhela avakirinê jî tensîqa me bi belediyatê di Mûsil re çêbû. Seredan me kir. Ji ber meşrûek hebû li li Til Izêr de ew me bi dest xwe ve anî. Bi tensîqa ku me tensîq çêkirî ew me bi dest xwe ve anî. Niha em rêya çêdikin, sê şari'ên em qîr bikin hene tê de. Ê di reîsî ne. Hinek danîna kerbistona em li ser yanî li şari'a deynin. Ew jî heye. Têkele ye, têkele em şari'a çend şari'ê ku tender de heyîn em têkele bikin. Ji xwe cidayî tenderê ku ji me re hatiye em nikarin ew ê bikin. Ez bawerim yanî li vî isbuî de ew jî hazirtiyê xwe dikin. Kîtaba wê fermî hate a weqeandin. Ew jî wê ê dest bi karê xwe yê belediyê ke. Em jî li benda wê ne niha bi rastî. Yanî hinek meşrûê cida hene. Yanî weka kehreb, av. Em li benda bunyetehtiya a a Til Izêr meşrûê ku têne derketin. Em jî li benda wê ne hetanekî bê dewama xwe. Em nîqaşekî ser wed'ê Şingal vegera milet çawa em çi xizmetê bikin em milet vegere ser axa xwe. Li nêva cada Nahiya Til Izêr de yîne. Doh vî çaxî me agir vedmirandin. Îro em em cada vedin û em cada paqij dikin û sibe me nahiyê ava kin înşela. Ev proje ev meşrû me seredana Rêveberiya Şarewaniyê di Mûsil kir. Her wisa bi Rêvebera Şarewaniyê de ez rûniştim. Û me tensîqek bi şarewaniya Til Ezêr re li nêvbeyna wê û şaredariya gel ya Şingalê kiriye. Nuha em ê cada paqij kin û em ê resîfa paqij kin, em ê resîfa sebix kin van qewaliba û her wisa em ê zifit kin û heçî kora a ji teyara û heçî tesa û xerakirîn DAIŞ em ê hemû ka dirist kin. Vê ça ez dixwazim li xatira Xwedê û vê karesatê û van şehîda bên vê nahiya a ketiye şewitî, a xerabûyî, belkî mil bi mil, dest bi dest em ava bikin. Weka hemû dera çend der hemû vegeriyane ser mal û milkê xwe xêr nahiya me. Îşellah em terkê nadin me em ava bikin. Sê rêxeraw a mak a G4S Me tensîq kirin û hatin ser raportek nivîsîne. Her wisa hendesel eskerî ye û a daxiliya Iraqê hemû ke ên raporta dine me dîkmonta resmî inû ebwan nemayîne heçî mala hat û zikaka hat taxê hat ma me em nivîsareke resmî bidine inû ebwan nîn bila neyên. Ev qonaxa berî em ê em ê gemarê avîjin a rêd ketî em ê şara zikaka vedin em ê zikaka şon em ê van qaliba sebix kin. Em ê ser resîfa paqij kin. Em ê tesa û kora û çêkin.